Dibêjin rojekê ker û xezal bûn hevalê hev û ji hevdi re derdê xwe gotin. Xezalê got hevalê ker, tu feydeya mi nagêje însana. Ez tim ji însana direvim. Lê belê ez tim jî li cem wana bi qedr û qîmet im. Dema ku pîrekek pir xweşik û çeleng be, dibêjin maşallah wekî xezalekê ye. Wexta ku jinek çavê wê ya gir û xweşik be, dibêjin maşallah çavê wê ya mîna çavê xezalekê ye. Bi Xwedê ez tim ji însana direvim û tu car jî xîzmeta wana nakim. Ker bi keserek kûr dibêje hevala Xezal. Ez 24 saeta di xîzmeta însanan da me. Ez barê wan dikişînim, hemû îş û karê wana dikim. Ez timî li cem wana bêqedr û bêqîmet im. Lêdana ku ez dixwim bê hed û bê hesab e. Çiqas mîsal û mînakê xerab hebin li ser min tê gotin. Merovek wexta bêheş û bêaqil be dibêjin eynî wekî kerekê ye. Qasî kerekê bûye. Heft sala çû seferê dîsa hat kerê berê. Îbret bigre ji halê kerê ji eslê xwe venagerê. Eger tu ne ker e ji riya xerab vegere. Ker ker e, bajo bira here. Çiqas feydeya min digihê wana tew hebek jî li ber çavê wana xuya nake. Xezal dibêje hevalê ker. Eger wana ji kera ne kertir biya ji te re wiha nedigotin. Gelî guhdarê hêja hûn çiqasa qîmetê bidin însana, hûn çiqa xîzmeta însana bikin, hûn ê hoqas li ber dilê însana bêqedr û bêqîmet bin. Hûn çiqasa weke xezalê ji însana birevin, feydeya we nege însana, hûn ê hoqasî bi qedr û bi qîmet bin. De bimînin bi xêr û xweşî.